ام بنێڕن کا ئەو پەیمان چ لە خوا دەگرە دەدەهێ تەبەخە ساڵە 1920 de لە پاریسê jaliyê hevpeymanên serkeftiyên şerê cîhanê yên yekemîn weke İmparatoriya Brîtanî, Fransa, İtalya û Japonya li gel her yek ji hevpeymanên wan yên din Ermenistan, Belçîka, Yunanistan, şaneşîna Hîcaza Haşimî, Polonya, Portugal, Romanya, dewleta Serbî û Kroatî, Slovenî û Komara Çekoslovakya û mîratgirên İmparatoriya Osmanî hatibû îmzekirin. Peymana Sevrê ji 13 xalan pêk tê. Mîsaqa komeleya neteweyan, sînorên Tirkiye, bendên siyasî, parastina mînorîteyan ango kêmîneyan. Bi heman rengî bendên leşkerî, girtiyên şer, ceza, bendên darayî, bendên aborî, gera asmanî, bender û hêlên avî û hesinî, li xwe digirtin bi heman rengî labor û hikmên cuda. Di bendên 62, 63 û 64 de mafên Kurdan hatine destnîşankirin. Benda 62 dibêje behsa navçeyên Kurdan dike duê bendê de. Di benda 63 de Tirkiye dibêjin neçare biryarên komisyonê bicî bike. Benda 64 de mafê Kurdan heye ku daxwaza serxwebûna ji Tirkiye li Encumena Komeleya Neteweyan bikin, dewleta Kurdan li ser axa Kurdan li Tirkiye û Iraqê bêava kirin, lê Tirkiye ew her sê bend qebûl nekirine di Peymana Lozanê de jî nexşereyeke din hatiye destnîşankirin. Nick Danford ku bi xwe dîroknas e, di nivîseke xwe de dibêje ku bi helkefta 95 saliya Peymana Sewrê ew nivîs di kovara forayên polîsî de hatiye belavkirin, di wir de gotiye Peymana Sykes-Picot jî ji bîr bikin, Peymana Sevrê roşilata navîn ya hevçax ji nû ve şîrove dike. Di beşeke din ya nivîsa xwe ya rexneyî de Danford wiha dibêje. Gelo sînorên cuda dikarin roşilata navîn aramtir bikin, an meyla wan dikşînin ser tund û tûjiya mezhebî. Di derbarê dewleta Kurdistanê de jî Nick Danford behsa wêyekê dike ku hinek Kurd mil bi milê Atatürk şer kirin ji bo ku dawî li Peymana Sevr were. Her wiha dibêje jî dewleta çaverêkirî ya Kurdan ku di Peymana Sevrê de hatiye bi yek alîkirî dibin kontrola Brîtanyayê de dibû. Hinek Kurdên neteweyî piştgiriya vêyekê dikirin, lê ji hinekên din re serxwebûneke dibin hegemonya Brîtanyayê de pirsgirêk bû. Lewma ew çûn bereya tevgera neteweyî ya Tirkiye bi taybetî li cem Kurdên oldar destilata Tirkan yan jî destilata Osmaniyan ji kolonyalîzma Xristiyanî baştir bû. Yektan Türk Yılmaz li zanîngeha Duke li Amerîka dîrokzan û mamoste ye, ew jî bi xwe Kurdê Bakurê Kurdistanê ye. Di derbarê damezrandina Tirkiye ya piştî Peymana Sevr û Peymana Lozanê de dibêje. Bi nerîna min berdewambûna di navbera İmparatoriya Osmanî û komara Tirkiyê de pir ji wêyekê kûrtir e ku piraniya xelkê lê difikirîn. Osmanîzm tûcarî wenda nebûye.